Öyle açacağız. Bazı tepkiler onlar şey yaparlar. Onlar kırık olan şey yaparlar. Orası gidiyor, direkt gidiyor. Orası direkt gidiyor. Mesela bu diğer odanın şey var ya, direkt gidiyor. Dairelere çıkartmışlar. Zaman gelmiş daireye dairelere çıkartmasınlar. Çıkmamış. Fakat bunu çıkartabilir. Fakat böyle bunu çıkartabilir. Çatlamış yanına girmiş orası. Girmeyin bile kimse girmez. Böyle. Yani bu kod diman adı binin yani diyar yani. Gerçi Covid deprem ku jiyan kır em ji wekî wî gelî em divî rewşê de em hîn jî jiyan dikin em gedê xwe em milletê xwe dervenin em ve bî bînê ku em divî van bîna em jiyan dikin em ditirsin têk em bîna xwe bi rastî roja ku hatinin ku yetkiliyê ku bayindiliğê em bê çewreyî şêrcik bakanlığê hatî nehatiye biryarek bibiya wayê dikanciyar hatî girtin dikancî fikrê xwe gotiye herkes malê xwe fikirîne kes canê kesî nefikiriye ji bo me yê herî mühim ewlehiya meletê me ye canê me ye ê gedê me ye niha ema kes vî ji mal bêtir ji canê xwe bêtir malê xwe difikirin desnav biryarek cuda dide ge qolonkê em bêjin derizî bi çetlaq dabe qolonê xwe siwaq dikişandî wekî ku we dîmen jî wekişan we çavê xwe jî dî kes de yek dairek em bê sê numara bi qatiyekê bi di kes wî qatiyekê em bêjin xwediyê wî xanî sadê gotî xaniyê min çi halê de bi ew jî mala jî wekî wan e li gorî wî bîna me az hesar nîşande yani hesarê ku hindik yani tişkî tinê wekî tişkî tinê bide xuyakirin ê bi vî wayê em jî nikate ke bînê erebekî jî dema ku rê de biçe bîna me hil diweşe em nikare tirsa xwe em bi gedê xwe giş em derve dimîne bi şexsî em nikame êdî em ê çawa biçûk em nizem ê çawa bikin wekî ku hûn jî dibînin eman havê bîna em kir hatin ser ev de em li ser disekine heta ku ji destê me tê em dê en azda beraqe kes tişkî canê milletê nê em kesî suçdar nakin lê en azda pêşiya vî tişta bê girtin çêtir ji bo me